Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La salate limen lem yakra bi fatihatil kitab. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kema kal. Sûra Fethê destpêkirina Qur'ana pîroz. Musulmanên ezîz, rojekê Pêxember aleyhî salatu wesselam bêşte sehabiyekî xwe, Ebû Saîdê kurê Muella, hêj eş mizgeftê dernekeftîm, di Qur'anê de en sûra mezin ka kîşke ez ê bo te bêjim. Piştî nivêjê Pêxember aleyhî salatu wesselam dibêjit aha ev sûra he sûra Fethê ye ku ji heft ayeta pêkê têt û di her nivêjê de tête xwendin. Musulmanên ezîz, Sûra Fethê destpêkirina Qur'ana pîroz e. Hedîsa destpêkê de jî min xwendî Pêxember aleyhî selatu wesselam bala me dikêşte ser wê çendê ku yê nivêj bikit û Fethê nexûnit, nivêja we nînin. Nivêja we nenivêje. Ji ber wê yekê her nivêja em dikin di her rikaeta wê de lazim e em Sûra Fethê bixwînin. Sûra Fethê dua ye, axiftin e, hêvîn e di navbeyna însan û Rebbê wi de. Ji ber wê yekê Pêxember aleyhî selatu weselam vê mizgîniyê dide me. Kesê Fethê bixwînit Allah azze we celle dibêjit, Ew tişta ebdê min dixwazit ez ê dimê. Musulmanên ezîz, sûreta Fethê bi navê Allah yê Rehman û Rehîm dest pê dikit. Bi Bîsmîllahê dest pê dikit. Ev jî dite nîşa me her şolê qencî yê em dest pê bikin, lazim e em bi navê Allah dest pê bikin. Ji ber ku ew şolê bi navê Allah mirov dest pê diket, xêr û bereket û qenciya me wa tê de heye. Ew şolê bi navê Allah Neête destpêkirin, bereket, xêr, kêmasî wa tê de heyî. Û mana ku em bi navê Allah dest pê dikin, Ya Rab tu di vi şolê de alîkariya min bikî, tu min nacih bikî. Û manek jî, Ya Rab ev şolê ku ez bi navê te dest pê dikim, vi şole li goreyî viyana te ez ê pêk înim. Û em dibêjin Elhemdulîllahî Rabbîl Alemîn. Hemd bo Rabbê alemê bit. Hemd mexsûsê Rabbê alemê Rabbê alemê ye. Bi vê jî bi vê ayeta pîroz jî em qebûl dikin û bawer dikin yê Xaliqê vê kaînatê, Xaliqê vê alemê yê dinyayê û tiştê dinyayê de Rabbê alemê Ezze we Celle ye. Û em hemda Rabbê xwe dikin. Hemd bo te bit ya Rab ku te em ji neyînê înayîne wicûdê, ev heyate bexşî me kir. Nî'meta ji hemî nî'meta meztir nî'meta îmanê te dayiye me û nî'metê di bê hejmar te dayîne me. Ji ber wê yekê ya Rab em hemda te dikin, em şukra te dikin û hemd bes bo te ye. Tu layiqê hemdê yî. Û em dibêjin Er-Rehmanir-Rehîm. Ku bi vê jî em dibêjin Allah Rehman û Rehîm e. Xudanê lutf û îhsanê û keremê ye. Rehma wî gelek e, efûkirina wî gelek e, bi vê jî em rehma Rabbê xwe, lêborîna wî, lutf û îkrama wî em dixwazin. Û em dibêjin Maliki yewmîddîn. Ew e yê Xudanê roja hesab e. Bi vê jî em bawerê dikin Hisabek wê heyş hemî hisaba meztir. Mehkemek we heyî ji hemî mehkema meztir. Hakimek wê heyî ji hemî hakima meztir. Ku ew jî roja qiyametê Allah Azze we Celle hakimê wê rojê dê mehkema xwe de hesabê dê ji me kir. Bi gotina Pêxember aleyhîsselatu wesselam, Ka me umrê xwe çi de borandiye? Ciwaniya xwe di ber çi de daye? Malê xwe ji kî rê peyda kiriye? Û malê xwe di ber çi de daye? Û bi ilmê xwe me ku emel kiriye? Bi îmana xwe, bi dînê xwe me bi çi rengî emel kiriye? Bi kurtînî her tişta me gotî, her tişta me kirî, Allah Azze we Celle bi zatê xwe êk bi êk dê vê hesabê ji me kitin. Û temetî misqalê zerre jî neheqiyê li me nakin. Yê ciza heq kirî ciza, yê mukafat heq kirî mukafat dê ditê. Û em dibêjin Iyyake ne'budu ve iyyake nesta'in. Ya Rab bes em îbadetê te dikin û bes em alîkariyê ji te dixwazin. Ya Rab îbadetê me, ebdîniya me bes bo te ye. Di îbadetê de û di ebdîniyê de em çi şirîka bo te çênakin û çi şirîkê te nînin. Ya Rab! Nivêja me, rojiya me, zikata me, her new'ê îbadetê me ji bo riza te ye ya Rab! Ne ji bo navê xwe, ne ji bo rûmetiyê, ne ji bo feydeyî, miqami, hinde xaya, ya Rab, bes ji bo riza te ye. Û ya Rab, em hewara xwe, gaziya xwe em digehîne te. Alîkariyê em ji te dixwazin. Ji ber ku tu yî Xwedayê me, Xwedanê me, tu yî yê me ji nexweşiyêt dinyayê û axretê xilas bikit, yê alîkariya me bikit, yê destê me bigirit, tu yî. Tu yî ya Rab cihê qîmê, cihê parastinê, cihê alîkariyê. Ji ber wê yekê ya Rab hewara xwe, gaziya xwe em digehînne te. Û em dibêjin Ihdina siratal mustaqîm. Tu berê me bidiye riya rast, riya mustaqîm, siratal lezîne en'amte aleyhim. Riya wa kesa, ew kesên ku li ser wê rê çoyîn te nî'met dayîne wa. Nî'meta îmanê û hîdayetê te dayiye wa. Gayril mexdûbi aleyhim weleddallîn. Tu berê me nediye riya wa kesa, ewên ku xezeb li wa hatiye kirin û ewên ku ji riya heqiyê varê bûyîn, dal bûyîn, tu berê me nediye riya wa kesa. Ya Rab, tu berê me bidiye riya musteqîm, riya rast. Wê riyê ku ew riya yê li ser wê rê çoyên te nîmet dayîne wa. Riya pêxembera, şehîda, saliha, rasta, ya qenca, tu riya tu berê me bidiye riya wa. Yanî ya Rab, Em ê di wê xebatê de ne, di wê xeyretê de ne ku em ê di riya va de çin. Em ê va bo xwe kine mînak, em ê va bo xwe kine model. Ji ber wê yekê ya Rab tu me di vê de nacih bikî û tu alîkariya me bikî. Tu berê me nediye riya yên xezeb li we hatiye kirin, ezab li we hatiye kirin, ji rehma te dûr bûyîn, îsyana te kirîn, îsyana pêxemberê te kirîn. Îşkence li pêxemberê te kirîn, pêxemberê te şehîd kirîn. Yê dibûyîne tabi'ê wa nexweşî dayîne wa. Ew şehîd kirîn. Tu berê me nediye riya wa kesa. Yanî yên xezeb li we hatiye kirin bi vê ayetê meqsed gotina Pêxember aleyhî selatu weselam cuhîn e û yê ku ji riya heqiyê varê bûyîn jî falan e. Ya Rab! Tu baweriya va, urfê va, edetê va, ehlaqê va, Tu berê me nediyê. Em xweş baweriya va, ehlaqê va, urfê va em diparêzin ya Rab. Di vê de tu alîkariya me bikî ya Rab. Amîn. Musulmanên ezîz, her nivêja em dikin, lazim e em bi vê bîr û baweriyê bikin ku va daxwaziya, va dua, va hêviya em ji Rebbê xwe dikin. Û Rebbê Alemê Ezze we Celle me ji wa kesa binivîsin, ew kesê bi va bîr û baweriya nivêjê dixwe dikit.